Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa em ê dubare û tekrar bikin. Rabbê alemê di vê Qur'ana pîroz de divê me hemû resûl şiyandine ku vî tiştî ji millet re bêjin. En i'budullaha wectenibut tağut. Îbadet û taat û teslîmiyetê ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr û îctînab bikin. Xwe ji wan bêrî bikin. Di sûretê Mumtehîne de jî Allah Teala behsa bavê me Îbrahîm dike. Dibêje were nimûneke xweşik tê de heye ku dema ku wî û yê pê re ji qewmê xwe re gotin em e ji we bêrî ne û ji wanê ku hûn ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re îbadet dikin, Em ê ji we bêrînin. Di navbera me û we de kîn û buxd û neyartî eşkere bûye. Em kafirê bi we ne. Heta ku hûn îbadet ji Allah tenê re nekin em û hûn ne ti tiştî hebin. Ev bêrîbûn, ev îctînab çilo çêdibe? Dûrbûna ji taxûta, îctînab û bêrîbûna ji vanê ku ji xeyrî Allah Teala qanûna çêdikin wê çilo çêbibê. Mînaka wê em ê bidin. Ana bê çilo di her dewletekê de hinek lîstê terora hene. Dewlet dibê ev orgute ha, ev partiya ha, ev cemaete ha di lîsta terorê min de ye. Memûrê wê dewletê bê çawa xwe ji wê orgutê Xwe ji wê partiyê xwe dihemênin, xwe bêrî dikin. Welew dilê wa bi ser wa be jî bê, di dilê xwe de hez ji wê orgutê, wê partiyê bikin jî, ji bo ku memûrtiya wî nekeve tehlûkê de, xwe jê dûr dike, xwe îctînab dike, ti eleqe û têkiliya bi wan re girê nade, eleqe û têkiliyê ku hene jî qut dike. Hela ku êdî di nava xwe de jê adiz be, ji xwe êdî yekcar yekcar xwe jê dûr dike. Ha eynî wilo dibê ku Misliman bi taybetî jî alimê Îslamê xwe ji taxûta van partiyê siyasî va dewletê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dibê ku xwe ji wana dûr bikin, îctînab bikin. Çê nabê di bin memûrtiya wê dewleta laîq û demokrat de Wê dewleta taxût da. Got bê ez ê xizmetekê ji Îslamê re bikim. Yan ew ê dî bê ez ê xizmetekê ji Kurdîtiya xwe re bikim. Çê nabe. Ev ya virr e, ev ya derew e. Eleqe û têkilî divê ku bi timamî jê were qutkirin. Lewra ew tişta ku tu dikê bi navê Îslamê, ku Îslam be ji xwe ew dewlet jê re musade nake. Piştî ku dewlet jê re musade dikê, mana wê ew e ku naxwe ew ne Îslam e. Êdî. Em hevdu nexapênin. Em xwe nexapênin, di bin şemsiya û sêhwana layiqliqê û demokrasiyê û dewleta taxût de xizmet ji Îslamê re nayê kirin. Divê ku em eleqe û têkiliyê xwe em jê qut bikin.